Berî krîza Sûriyê dest pê bike, kolanên Kurdî tu guhdan ji aliyê şaredariya desthilatê ve lê nedibû, mîna taxa Muftî li Hesekê û ta niha piraniya riyên wê neziftkirî û kelûkortî ne û mijara neçaksazkirina riyan bûye pirsgirêkek li ba xelkên vê taxê. Em dixwazin ji me re zift bikin û havînî giş tozê. Ana havîn bi ser me de hatî piçkek barat bi toz tê ser me de û zivistanî yanî heta baran hebe ew herî. Zarokê me di wê heriyê de em dibehdilin, di heriyê de dirin medresê û bi xwedê wed'ê me gelkî nexweş e. Yanî çiqasî em di dora me giş zift e, hema gundên fitî û dahiyê tenê mayî. Em dixwazin ji me re zift bikin û çêkin hema heta ji wan bê zû zû çêkin. Ne tenê li hundirê bajêr lê piraniya riyên bajar û bajarokên kurdî bi hev girê didin, ew jî ji ber şopa otomobîlan ji wan hatiye xwarin û çar sal in zêdetir go ev rê pelçîm nebûne. Wallah riyê me giş xerab bûne û bi xwedê riyê me ji bajarê Amûdê heya gem digên bajarê Hesekê foksê me ser xetê Hesekê Amûdê ne. Xwedê ji Amûdê tu pê dikeve heya tu digê em digên mefreqa duwelî rê giş xerabeyî û nava bajar ji xwe ev çar sal pênc sal rê yekcarî wed'ê gelkî xerab û bi xwedê tade li dûzanê siyarê me tên li dûlabê me tên û bi xwedê ev qit'eyê van seyara jî bûne agir demîr û wijdan elhemdillah nemaye. Ev serê salekê Şaredariya Gel li bajarê Hesekê hatiye damezrandin û li seranserî taxên Kurdan karê xwe bi rê ve dibe. Derbarî kêşeya çaksazkirina riyan, Hevserokê Şaredariyê anî ziman, goriyên bajêr ji aliyê Şaredariya Desthilatê ve hatibû paşguhkirin. Lê niha wan hin proje ji pêşerojê re amade kirine. Nîzam ti îhtîmam nedayî menatiqê me. Bunya menî tehtî bi şekil am êşê wenî mezin hene. Rê jî pê bi girêdayî. Yanî em bêjin vê bunya tehtî em mualece nekin em nikarin ana van riyana jî bişixulin. Ev jî îmkaniyatên mezin jê re lazim in. Îmkaniyatên haliyen em bêjin zêdî taqeta şaredariyê ye. Me dayî pêşiya xwe yanî wek proje me dayî pêşiya çavê xwe ku em van karana giştîkî bikin em bi riyê xwe dibişixulin em bi resîfê xwe dibişixulin. Em sozê xwe didin milet em tê dikar bikin ema li gorî îmkaniyê ku ji me re tê wefirandin. Ji ber rewşa riyên bajêr û li gor nerîna gelek ajokeran diyar e ku pir alozî di veguhestinê de peyda dibin. Gundê Miftî taxek ji wan taxên kurdî yê ku di dema rejîmê de paşguhkirî bû û guh lê nedibû û tevî ku gelek komîtên kar û bar lê çêbûne lê pirsgirêka riyan hîn çareser nebûye. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.